jî zêde bin. Yani her şev hinek ji me derdikevin. Em 70 salî em ê rabin ser xwe, em ê xwe xwedî derkevin, li Kurdistana xwe xwedî derkevin. Lê qadên jiyanê deng dilerzîne, deng dilerzîne. Îro çerxa şoreşê felek digerîne, felek digerîne. Lê qadên Sara me ji Girbawînê. Îro em rabûn ser xwe wextê nefîr am çêbû em rabûn ser xwe her çar parçeyê Kurdistanê em bûn yek. Em parastina xwe dikin tara xwe, harê xwe, gundê xwe em îro parastina xwe dikin hemû kes Kurd îro em Kurd in. Em bûn yek gelkî em kêfxweş bûn em bûn yek û dor jî em dibêjin em parastina YPG û YPG îro em li vir em parastina wan dikin. Û dîst em bêjin serkeftin bê îro Kurd û Kurdistan û bijî YPG û bijî YPG. Saeta we xweş, spasiya we dikin. Xwe îro em hatin vê dekê em jî kê em racin wek erkekî ser milê xwe em parastina gundê xwe bikin. Em zanin ne li vê dema anekê ne divê ne ez jin im ne ez mêr im. Her kes divê rajin vî erkî ser milê xwe em derneketine em rajin silah ji bo ku em kêfa me şer tê ya em doza şer dikin na. Îro go bi tundî were ser me ez wek jinek kurd ez xwişk im ez dayik im. Ez qîz im, ez ê di her rolê de cê xwe bigirim, ez jî zêrajim sîlah, ez ê tenişta zilamê xwe, hevjînê xwe bisekinim, ez ê li tenişta birayê xwe bisekinim, ez ê li tenişta her şervanekî bisekinim û ez jî zê bibim şervan, îro zê rola xwe bistînim, ez jî kê ez ê rabim, ez ê rajim çeka xwe û ez jî kê ez ê parastina gundê xwe bikim. Çi ji me tê xwestin, îro roja hebûnê û tunebûnê ye, bes em ê dîsa bêjin wek Kurd, îro roja me yê hebûnê ye, a hebûnê ye, a hebûnê ye. Em ti carî nabêjin Kurd tune ne, Kurd her tim hene û înşallah em ê serkevin û serkeftin a me yî bi me û her bijî ji bo wa xortê me yî îro go heme di çeperê şer de ne, xortê me yî go heme anekê di moziya de ne û ê go cihê xwe girtine, parastina me digirin. Em jî ji war dibêjin em li pişta we ne, em jî kê jinên Kurd em pişta we ne. Ti carî nefikirin dijmin îro karîbe me bişkîne ji ber go jinên Kurda jî şêr in û şêr şêr in çi jin e çi mêr e.